Komploya navnetewî ya ku li ser Rêber Apo hatî meşandin 20 em dikevine 27 sal derbas dibin. Em şermezar dikin û em vê komploya ya ku li ser Rêber Apo hatî meşandin sêr de em li ser gelê Kurd tevayî dibînin û em li ser taybetî jî li ser jin em vê komployê dibînin. 27 sal ser re derbas bûn ev komploya navnetewî hedefê wê çi bû, çima hate kirin? Gelê Kurd rabî dehwa mafê xwe kirî, ji bona hebûna xwe tekoşîn kiriye, bi komployekê re rû bi rû mayiye û careke din ew rêxistin yan jî ew serhildanê ku rabûne hatine tasfiyekirin. Lê mirov kanê bêje bi rabûna Rêber Apo re Di salên 80, 70 wa derman de em dizanin ku di him di Rojhilata Navîn û di asta cîhanê de û him de jî taybetî di Tirkiyê de gelê Kurd rewşeke gelekî giran û gelekî artax gihiştibû hedê ku gelê Kurd tune bibe. Lê bi rabûna Rêber Apo ya ku di ev 52 sal li pê xwe hiştin, mirov kane bêje careke dîn zindîbûna gelê Kurd carek din ji nû de hate zindîkirin. Rêxistinkirin, komkirina gelê Kurd, yekbûna gelê Kurd careke din ji nû de hate zindîkirin. Û hetanî mirov kane bêje 1998 ya ku Rêber Apo 20 salên xwe Rojavayê Kurdistanê ma, careke dîn hereketa gelê Kurd careke dîn ji nû de zindî kir. Rêber Apo bi xwe jî tîne ziman ku pir derfet hebûya jî me pêwîstiya şerê çekdarî jî nadît, me pêwîstiya hereketeke vî rengî jî nadît. Heger ku derfetên mafê gelê Kurd bata naskirin lê di wê demê de mirov kanê bêje derfet tune bû ku gelê Kurd warê çand, warê hebûn, warê nasname, warê hebûna xwe de bide xuyakirin. Ji bona wê jî em mecbûr bûn ku me şerê çekdarî dest pê kir û me xwe kişande dervayî welat û me xwe bi rêxistin kir careke dîn vegera li welat hate çêkirin. Û her hewldanên Rêber Apo ya ku ji bona aştî, ji bona wekhevî em hemî dizanin di salê 1993 de Rêber Apo xwest bi wê demê Serokê Tirkî Tirkû Duzel bû xwest ku bi bi Tirkû Duzel re aştiyeke navxweyî çêbike û atişkes hate çêkirin. Yanî şer hate sekinandin. Lê kesên desthilatdar, kesên ku naxwazin mafa mafa nas bikin, kesên ku li ser şeran xwe dine jiyan kirin, nehiştin ku va bê kirin. Careke dîn 98 de careke dîn hewldanên Rêber Apo hate çêkirin ku careke dîn aştiyeke navxweyî bê çêkirin. Lê bi çi re hate rûbirû hiştin? Komploya navnetewî ya ku hêsîrgirtina Rêber Apo. Û em hemî dizanin ku Rêber Apo tercîha xwe ji bona ku kanibe vê pirsgirêkê çareser bike berê xwe da Ewropa. Lê mirov kane bêje ji ber komplo navnetewî bû, him destê gelek dewletan tê de hebû, bi dehan dewlet cihê xwe di vê komployê de girtin û Rêber Apo esnan xwestin careke dîn vî şerî di navberî gelê Kurd û gelê Tirk de careke dîn gur bikin. Berê Rêber Apo dane Tirkî û Ecewît wê demê Serokwezîrê Tirkiyê bû got ku ev çima me me fêm nekir çima Rêber Apo teslîmî me kirin. Yanî ev ya bi xwe ji bona ku gurkirina şeran di navberî gelan de bê çêkirin û careke dîn gelê Kurd sedsaleke dîn winda bike. Lê Rêber Apo ev ya bi rengekî dî da xuyakirin. Rêber Apo careke dîn şer da sekinandin. Careke dîn hewldanên aştiyê xiste dewrê, careke dîn bi pênc cildên paraznamê dîroka Kurd û Tirkan bi hevdu re çawa hatî jiyan kirine, Tirkî li ser çi esasî hatî ava kirine, vana hemî di nava paraznameyên xwe de bi cî kirin û ji bona ku vê komployê vala derxîne, ji bona gelê Kurd, ji bona gelê Tirk, ji bona gelê Rojhilata Navîn ya ku careke dîn vegere ser xwezaya xwe, Rêber Apo gelek mirov kane bê cildê xwe yî bi Rojhilata Navîn de, Rêber Apo gelek mesela Rojhilata Navîn hemî pêkhateyên ku di hundirê Rojhilata Navîn de hemî edyan olên ku di hundirê Rojhilata Navîn de netewê ku di hundirê Rojhilata Navîn de çawa di dîrokê de bi hev re jiyan kirin Rêber Apo bi cildê paraznama xwe çaremîn di ser Rojhilata Navîn hanî ziman. Û xwest vê komployê car dî parçe bike û qismekî vê komployê eslan xwestin ku Rêber Apo biryarê dardavekirinê hate girtin û ji ortê bê rakirin û şerekî navxweyî yê ku hezar salan dewam bike eslan xwestin vê bikin lê Rêber Apo pêşiya vê girt. Pêşiya vê vê komkujiya û komkujiyên ku di navberî gelan de bêne kirin dijmantiya di navberî gelan de Esan Rêber Apo mirov kane bêje bi berxwedaniya xwe li Îmralî ji ber ku Îmralî sistema Îmralî sistemeke navdewletî ye û her kesek dizane ku kesên ku ketine Îmralî sax derneketine bê îdeolojî mane, bê fikir mane, bê hêz mane û teslîmî sistemê bûne. Lê Rêber Apo Îmralî vegerand cihên dibistanê, cihê yekbûna gelan. Vaye mirov kane bêje di va 27 salan de Rêber Apo ruxmî ku di va 27 salan de gelek tecrîdên girankirî li ser Rêber Apo hatine ferzkirin. Ji bona ku Rêber Apo teslîm bigirin gelek kiryarên ne di rê de li ser Rêber Apo hatine meşandin. Gelek mafên ku ji bona Rêber Apo bê danîn gelek maf ji dest hatine girtin. Rêber Apo gelek caran tînê ziman dibêje dema ku min xwest ku ez parazname binivîsînim pirtûk li min qedexe kirin, defter li min qedexe kirin, qelem li min qedexe kirin. Gelek nehiştin ku Rêber Apo kanibe fikir û ramanên xwe bigînê derva. Lê ruxmî wê Rêber Apo tekoşîneke gelekî mezin da meşandin ku ji bona ku aştiya navxweyî bê kirin. Ev komplo komploke li ser gelan bû. Ne tenê li ser gelê Kurd bû. Divê ku hedef gelê Kurd be. Lê li ser hemî gelan bû. Ji bona wê Rêber Apo di va 27 salan de mirov kane bêje komplo qismî wê vala derxist û taybetî jî 2025 di 27 Şibatê de ji raya giştî re careke dîn Rêber Apo vayê da îspat kirin ku em kanin Partiya Karkerê Kurdistan yê ku 52 sal pê xwe hiştin, mîadê xwe temam kir, hebûna gelê Kurd misoger kir, nasnama gelê Kurd misoger kir, em kanin PKK fesix bikin. Em kanin dawî li şerê çekdarî bînin. Ev ya hêzeke mezin dixwaze. Ev ya tenê gotinek yan jî tenê daxuyaniyek tenê nîne. Rêber Apo hêza Rêber Apo ya ku pirsgirêkê çareser bike di Rojhilata Navîn de ji ber ku Rêber Apo vayê baş dizane pirsgirêka Kurd di Rojhilata Navîn de çareser bibe hemî pirsgirêk têne çareserkirin. Rêber Apo bi daxuyaniyekê eva salek zêdetir ser re derbas bû ku ev daxuyanî hate dayîn û li pêşiyê û ev ya hişt ku mirov kane bêje bi 30 endamî bi pêşengtiya hevseroka KCK'ê Besê Hozat mirov kane bêje çek hate şewitandin. Hereketa Azadî çek dane şewitandin, daxuyanî dan gotin cihên temas heye em ê xwe jî paş de bikişînin û aniha jî di sala 2026 de di 15 Şibatê de bi slogana Azadî ji Rêber Apo re statû ji bona Rojava mirov kane bêje gelê Kurd wê hemî ser piyan bê ye. Rêber Apo azad bibe wê gelek pirsgirêkên di Rojhilata Navîn wê bêne çareserkirine. Îro jî di mirov kane bêje dewamkirina vê komployê êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê mirov kane bêje ya jî gelekî girîng e. Ji ber ku proja Rêber Apo ya ku di Rojavayê Kurdistanê de hate meşandin, proja Rêber Apo bû, netewa demokratîk bû, biratiya gelan bû. Ev ya jî ne tiştekî tektîkî bû, ev ya tiştekî stratejî bû. Di navberî gelan de stratejî bû di navberî gelan de. Gelê Rojhilata Navîn, gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Tirkmen, gelê Çerkez, Asûr hemî di vê erdingarî de jiyan dikin. Dema ku bibine yek, dema ku hemî bi rengekî her her netewek bi bi netewa xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe jiyan bike, ew ya ji bona me wê aramî bînê ye. Komploya 15 Şibatê 1999an çawa vala derxist? Eslen komploya ku xwestin di 2026an de li ser Rojavayê Kurdistanê pêk bînin, careke dî mudaxila Rêber Apo hate kirin ku şer wê ti carî aramî neynê, wê gurkirina dijmantiyê di navberî gelan de bê, wê wê bi xwe re qirkirinê bînê, bi xwe re qirkirina netew bînê. Ji bona wê jî Rêber Apo careke din mudaxile kir û ev komploya vala derxist. Mesela şerê ku li Helebê hate çêkirin ne di navberî gelê Kurd û gelê Ereb de ye. Em vê gelê Kurd û gelê Ereb nagirine dest. Ev ya di qismî çetan yên ku naxwazin aramî di herêmê de çêbibe. Ev ya dijmantiya di navberî gelan de ye. Dijmantiya li hemberî jin e. Ji ber ku Rêber Apo ji bona jin şoreş hate destpêkirin. Şoreş nava şoreşê de ji bona jin da destpêkirin. Artêşa jin ava kir, partiya jin ava kir, rêxistinê jin ava kir û jin kire pêşenga civakê. Çawa di dîrokê de pêşengtî kiriye, car dîn xist pêşenga civakê. 2011 de dema ku şoreş rabû, bi rengê çi rabû? Ji bona va sîstema bê hilweşandin, sîstema merkezî bê hilweşandin, sîstemeke hevbeş ya ku di hundirê Sûriyê de hemî gelan hembêz bike da avakirin. Lê dewleta Tirkiyê midaxile kir, çetan midaxile kir, dewletê navnetewî midaxile kirin, ev şoreş ji gelan dizîn. Mirov kanê bêje ev ev şerê ku îro tê meşandin hundirê Sûriyê de gelê Sûrî jî gereke baş dizanibe. Gelê Ereb jî, gelê Aşûr jî, gelê Tirkmen jî, gelê Çerkez jî ev ya tenê êrîşeke li ser gelê Kurd nîne. Ev ya li ser gelê Sûrî tevahî ye. Ev komplo li ser gelê Sûrî tevahî ye. Ji bona ku em vayê vê komployê kanibin vala derxînin û em nehêlin ku ev komploye bigê serî careke dîn yekbûna gelan di pêşengtiya wê de jî wê jin bike ye. Jin wê pêşengtiya wê de bike, ciwan wê pêşengtiya wê vê pêşengtî bikin ku ji ber ku çima wê jin pêşengtî bike ji ber ku şer li dijî xwezaya jinê ne. Reke dîn em vê komployê him komploya 15 Şubatê him de jî komploya ku li ser gelê Kurd şeşî meha çile de dest pê kir em careke dîn şermezar dikin.